Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Me ji we re di tefsîra Sûrê Qelem de me behsa Eshabul Cenne yanî ewan însanê xwediyê bexçe me behsa wan ji we re dikir. Me got sê heb bira hebûne, bavê we dimire û ji wan re mîrate dihêle. Ev mîrata wan jî ya bavê wan jî baxçeyek bû. Îdî her sal bavê wa ji xwe re wextek kufş kiribû, di wî wextî de zekata malê xwe dida wanekê, bexşê xwe dida wanekê, dida feqîra. Evan însanê feqîr û belengaz, ewanekê jî ev wextê zekata, dayîna zekata vî însanî Dizanîbûn her sal wî wextî dihatin devê derê baxçe disekinîn da ku ev însanê han zikata mala xwe bide wanekê. Îdî dema ku evan însanê han bavê wan ji wan re ev mîrata han hişt, gotin em weke bavê xwe em nakin, em ê çima malê xwe bidine van însana, bi vî şekilî ji xwe re pîlanek danîn, Rebbê alemê wê şeva ku Enê ew ê feqîr werin û ew jî beriya ku feqîr werin herin malê xwe tevî bidine hevdû û herin û feqîr jî werin rebena li devê derî meyzin ku wa tiştek tune ew ê vegerin. Ev neke ji xwe re kar dizanîn ku wî malî ne deban însanê feqîr. Rebbê alemê jî di wê şevê de baxçê wan şewtan tiştek nema û ev her sê însanê hanekê Piştî vê bûyera hanekê hişê wanekê hate ser wanekê, serê wanekê û wiha gotin, Estaizu billah. Asa Rabbuna en yubdilena xeyran minha inna ila Rabbina raxibun. Gotin hêvî heye ku Xwedayê me ji bedêla baxçeyê me yekî çêtir bide me. Yani em poşman bûn, me tobe kir. Erê baxçeyê me çû, şewtan Rebbê alemê ji bo xatirê ku ders û îbretekî bide bide me. Lê em hêvîdar in ku Rebbê alemê em bêjin baxçekî dî xweştir bide me. Înna îlâ Rabbînâ râgîbûn, Bi rastî em hêvîdarê qenciya Rebbê xwe ne. Malûm e di vê ayeta han em fêm dikin ku evan însanê hanekê fêm kirine, tewbe kirine, vegeriyane, poşman bûne. Xisûsen di vê ayeta han de ku wisa Rebbê Aleme gotina wan ji me re rîwayet dike. Dibêje Ese Rabbuna. Hêvî heye ku Rebbê me yanî wî Rebbê îsnadê bal xwe ve dikin. Yanî her wekî xwe dibin malûm e Rebb mana ê ku terbiye dike însana. Xwe dibin terbiye û bin hîmaya Rebbê xwe de dizanin û dizanin ku eger terbiya Rebbê wan, hîmayê û hifz û parêztina Rebbê wan tune be, yan ev însanê han kesek nikare wanekê xilas xilas bike. Û evan însanê han bi vê gotina xwe jî vê bi me dine zanîn ku Evan însanê han tewbe kirine û xwe spartine ef û mexfîreta Rebbê xwe. Malûm e ji ayeta hevdeha heta vê ayetê ku ev ayet ayeta 32 ye, di van ayetê han de Rebbê alemê behsa mesela bûyera van însana kir, xwediyê baxçe. Îdî malûm e evnakê ev mînakê Quranê, mîsalê Quranê, qissê Quranê ne xisûsen ji bo zeman û dehrekî ne, ne ji bo însanna bi tenê ne, ne ji bo heremekî ye, belkî ev ji bo temamê însaniyetê, ji bo temamê mislimana ders û îbret e. Di vê qissa han de Rebbê alemê bi me de zanîn ku Em qedrê nîmetê wî em bizanbin. Em şikriya nîmetê Rebbê xwe bikin, em bi heqî bikin. Û em ji qesîstiyê, ji cimrîtiyê xwe dûr bigirin. Cimrîtî ne ehlaqê mislimana ye. Cimrîtî însanekî misliman nabe ku cimrî be. Û lazim e însanê ku Rebbê alemê mal dayê de, lazim e heqê feqîr û belengaza qelsa bizanibe û di riya Xwedê de înfaq bike. Û dema ku bela û musîbetek hate serê wî nake weke vê bela hanekê, xwe bikişîne hîsabê her wek Îmamê Emer ku gotiye Xweda jê razî be, Hasibû qeble en tuhasebû, xwe bikişîne hîsabê beriya ku hûn werine kişandine hîsabê, ku Rebbê Alemê we bikişîne hîsabê, beriya wê hûn xwe bikişîne hîsabê. Ya di duwa, malûm e di vir de van însanê han tobe kirin. Êdî piştî tobê jî em bêjin tevgerê xwe jî edilandin. Bi vê jî tê fêmê ku tobe ne bi tenê ziman e, lazim e emel jî hebe di tobê de. Û ev jî çi ye? Ku îtaa emrê Xwedê û em bêjin hifzkirina ji nehyê wî nakê, ev nakê tobe heqîqî ev nakê ye. Divê Mesela han de ders û we'z û îbreteke dî jî ev e, xisûsen xisûsen însanê alim, însanê dawetçiyê dînê Îslamê lazim e dema ku em bêjin tê malûm e ev her du sinifê însana îşê wa çi ye ku însanan terbiye bikin. Terbiye alim û dawetçî. Îdî ev însan dema ku em bêjin însan dawet kirin, însan em bêjin terbiye kirin, lazim e vê ders û terbiyê jî bidine wana kê. Go heqê îbada bidine wana kê, heqê feqîr û fuqera bidine wana kê, di navbeyra însanê de edalet û wekheviyê tesîs bikin û ya di duwa jî Yanî tevî evan însanê han go Subhane Rabbî ne tê di ayetê derbasbûyî de go me ji we re got yanî Rebbê xwe tesbîh û tenzîh kirin. Yanî ew însanê go em bêjin Rebbê xwe tesbîh û tenzîh dikin bi zikr û bi selewat û tesbîh in van însana em bêjin bînine meydanê wan terbiye bikin. Însana wiha em bêjin ji bo ji bo em bêjin mezinantiya wan terbiyekirina wan e kê bixebite. Û di vê ayeta han de jî Rebbê Alemê di ayeta dî de jî got Got, Estaizu billah, Kezalikel azab, ha ezab ev e, wel azabul axireti ekberu lew kanu ya'lemun. Ha ev neke ezab dayîna me ye, belê ezabê axiretê gelek dijwar û mezintir e eger bizanin û tê bigihîjin. Yanî ev ezabê Xweda ku em bêjin dava însanê han baxçeyê we şewitan, yanî Erê ev ezab e, lê belê ezabê meztir û girantir li axiretê ye. Rabbê Alem li dinyayê jî ceza û ezab dide însana, însana cirm dike, lê belê roja qiyametê yanî ew ezabê mezin yanî ezabê Rabbê Alemê hêj vê dinyayê zehf zehf meztir e. Ji xwe re Rabbê Alem dibêje bi lew kanu ya'lemun eger Ewanekê em bêjin bizanbûna. Bizanbûna got çiqas ezabê Rebbê Alemê em bêjin mezin e, dijwar e. Îdî ev kezalikel ezab vê vê gotina hanekê. Ewan însanê ku muxalefetê emrê Rebbê xwe kirine û ewan nîmetê ku Rebbê Alemê daye wanekê tê de cimrîtî kirine, qesîstî kirine û heqê wî nîmetê nedana wanekê. Ha Dibêje Rebbê Alem ha ezab ev e. Îca ku ekber kezalik ew li ezabul axiretî ekberû. Malûm e di zimanê erebî de ekberû ef'alu teftîl e. Tê em bêjin Allahu Ekber di azanê de bêjin Allahu Ekber. Yani çi ye? Ê herî mezin û bilind Rebbê Alem ê herî mezin ew e. Îca ev ezabê herî mezin jî ezabê axiretê. Yani Rebbê Alemê Dixwaze ku mezinantiya ezabê axretê em bêjin me bide zanîn, me bide fêmkirin. Ji bo vê ayetê ayeta haneke wel ezabul axireti ekberu lew kanu ye'lemûn. Yani eger bi zanebûna ezabê axiretê jî meztir e. Ji bo vê neke Abdullahê kurê Abbas Xweda jê razî be dibê dema bû herba Bedrê êdî muşrik malûm e herba yekemîn bû di navbera Misliman û muşrika de. Îca muşrik jî qurre bûn. Tedî yani êgo li hemberê wanekê Misliman heta duh li Mekkeyê bûn em bêjin gelek ji wan em bêjin xulamê wan bûn weke Bilalê Hebeşî Xweda jê razî be. Yani wan ev kî ne? Yani em ê em ê ji te re bêjim wa em ê koka wa bîn, em wa qir bikin. Û ez ji te re bêjim got em ê wa bikujin û em ê vegerine Mekkê, em ê beytê tewaf bikin û pey re jî em ê eleqa xwe vekin, em ê vexwin dûrî huzûra em ê ji te re xweş bibin, bixwin, vexwin, em ê em ê em ê vê vê ewkê jî em ê em ji te re bêjim em ê pîroz bikin vê zafera me. Îdî Rebbê Alemê dema ku hatine Bedirê ewan fikara ku wan dikir û pîlana projeyê wan ekê Rebbê Alemê tev va jî vegerand û em bêjin hatine mexlûbkirin û giregirê wan ekê tev hatine şandin bal cehennemê ve. Îdî dibê evan xwediyê baxçe jî Û wan jî gotin em ê herin, em ê fêkiyê xwe biqurfênin û hê feqîr nehatine. Wiha pîlana kir Rebbê Alemê ew pîlana wanekê jî vala derxist. Baxçeyê wan şewitand. Weke Eshabul Kehf Mekkê muşrikê Mekkê jî ew jî hesab û pîlana wanekê vala derket. Ya duwa gelê temaşevan hêja di vê ayeta han de Rebbê Alemê dibêje, Ê ku cimrîtî û qesîstiyê bike li her du dinya jî ez ê ezab bima nekim. Tê li dinyayê çawa male wa şewitand îja ez ezabê axretê jî hê meztir û em bêjin bilindtir û ji te re dijwartir e. Êdî di vir de jî Rebbê Alemê bi me dide zanîn ku ev malê han îmtîhan e. Ji bo îmtîhanê Rebbê Alemê daye me û ji te re bêjim ev malê hanekê yanî kî dibe bere bibe Rebbê Alemê ev mal malê min e di vî malê de jî heqê feqîr û fuqera û îbadê Rebbê Alemê heye ji bo vê yekê Yani lazim e heqê vî malê bidin. Û ev mal ji bo îmtîhanê Rebbê Alemê carna em bêjin bi malê însana ji wan îmtîhan dike, bela mûsbeta tîne serê wan ekê. Ha bere însan jî dema ku çişekî wiha bû hişê xwe bidine serê xwe, min di kur de min xeta kir, qusûra min di kur de bû. Bere bizan bike Rebbê Alemê bi vî malê wî îmtîhan dike. Fexreddînê Razî Xweda jê razî be. Dibêje, Hîkmeta ku hîkmeta ku Rebbê Alemê ev qissehanekê di Qur'ana pîroz de ji me re beyan kiriye ji bo du tişta, du meqseda vê qissehanekê heye. Meqseda yekemîn Ev e ku Rebbê Alemê tirî gelek mal û serwet û zarok û zêj dane muşrikê Mekkê. Lê belê nîmeteke mezin jî dabû wan eke ku neke heya wan ji vê nîmeta han tune bû. Ev nîmet jî şandina pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bû. Ew pêxemberê rehmetê ku can û malê me, zarokê me Ewlad û îyalê me jê re feda bin. Lê belê evan însanê han li van nîmetê hay maddî manewî nankortî kirin. Û ji bo vê yekê ezabê Rebbê alemê em bêjin heq kirin. Tu li malûm e Evan xwediyê baxçe tirê em bêjin bê Emrîka piçûk kirin em bêjin gora mişkê mekê ku em qiyas bikin. Te dê çi hate serê wan ekê? Çi hate serê wan ekê? Îca evan însanê ku yanî bo mişkê mekê ez bêjim pêxemberê xwe da înkar dikin, tadeyê li sehabe dikin, herbê bi wan re dikin û di kufra xwe Înada xwe israr dikin. Gelo êdî halê van însana ew ê bibe çi? Ew ê halê van însana ew ê bibe çi? Ya di duwa xwediyê baxça gotin em ev fêkiyan heqê me. Em nade ti kesekî. Rabbê alemê. Çawa ku xaskêrê ji me got, pîlanê we vala derxist weke muşrikên Mekkê. Ku gotin em ê em ê herin Muhammed aleyhisselam eshabiya me bikujin. Ji te re bêjim em ê werin vegerin em ê ji xwe re kêf û şahiyê bikin. Ha çawa Rabbê alemê wan jî hesabê wa vana de hesabê van eshabul cenne xwediyê baxça vala derxist ê muşrikê Mekkê jî wiha vala derxist. Û dîsa divê em vê fêm dikin. Însan çiqas dolemend be, çiqas zengîn be, maldar be, gelî temaşevanên hêja. Bere bizanibe ku çawa xwediyê baxçe Rebbi Alemin baxçeyê we şewitand. Bere kesek bi malê xwe Em bêjin amil nebe. Ne bêjin malê me heye, serweta me heye. Rojekê Rabbê alemê xwe deneke musîbetekê bîne ser mal serwet tiştek namîne. Ne bere bizanin ku ev mal ne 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 baqî ye. Dem borî ye. Geçicî ye, dem borî ye. Yani gereke em bi vî çavê hanekê em li malê xwe em meyzênin. Û ji te re bêjim em bizanibin ku Em bizanibin ku Rebbê Alemê ji bo meqsedekî, ji bo armancekî ev malê hanekê daye me. Eger ku em vî malê quretiyê bikin, em ser xwe ve herin, Rebbê Alemê vî malê ji me bistîne weke vênakê û li axretê jî ew ê ezabekî mezin bide me, Xwedê me muhafeze bike înşallah. Û gelê temaşevanên hêja ji xwe malûm e Vê qissanekê xisûsen temamê Mislimana Rebbê Alemê xîtab dikire ji wan re dibêje. Xisûsen jî di wî zemanî de muşrikê Mekkê ku Rebbê Alem ewqas qencî û ewqas em bêjin lutuf wa kir û li hemberî van qencî hanek evan însanê han nankorî kirin. Rebbê Alemê xisûsen jî dixwaze ku van însana em bêjin yanî Terbiye bike. Yanî ey ey muşrikê Mekkê, yanî bizanibin ku Rebbê Alemê çiqas qencî bi we kiriye, çiqas başî bi we kiriye, ev nîmetê han daye we. Hûn qedrê van nîmetan nizanin, xisûsen ku Rebbê Alemê ji nav we ev pêxemberê ha derxistiye, pêxemberê mezin. Hê jî hûn çawa hûn îmanê pê naînin, hûn înadê dikin. Rebbê Alemê hesabê van nîmeta ew ê ji we bike, hişê xwe bidine serê xwe. Û ji bo me jî xisûsen însanê vêga ku di nava van serwet û vê malê han de ku em serxweş bûne, hişê me serê me çûye, manewiyeta me nemaye, Dilmêjin em ketine piş malê dinyayê, pertalê dinyayê. Yanî hema bişixulin, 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 bişixulin. Bêşixul nabe rast e. Ji bo aboriya însana şixul lazim e. Şixula ji bo rizqê ewlad û îyalê xwe ew jî îbadet e. Lê belê meqseda me ne ew e. Meqseda me Ewan însanê ku weke hedîsa Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam xaniyê ku nikarin lê rûnin, bijîn, çêdikin, ava dikin, malê ku nikarin bixwin dicivînin. Tu bêjin mêrik trilyonî bî an hê jî dixwaze ku serê bîna bikê. Ya heta emrê te hebe tu vî pereyî bixwî tu nikarî xilas kî. Çima dihê jî li pey ewka wî Ya du em bêjin zarokê zarokê wî hene ji wan re mîras em bêjin mîrate bihêle. Mê zarok ne li mêj ne îbadet ne taat ne însana wiha ne ku em bêjin xêr û xêrata di pey de bidin. Ê ji bo çi? Lingekê di qebrê de hê jî şixulê hê jî şixulê. El cîkî ez mela bûm. Yekî cemaeta camiya me hebû. Dikandarî bû. Evî însanê Xweda jê razî be emrê wî 60 û çisek bû. Tê bîra min weke pasajekî bû bînayek avayeke wî hebû. Mehê ez ne şaş bim ya 50 milyar perê vêga pêj 50 hezar lîra ya jî 50 hezar dolar nizam kîjan ez ne şaş bim her du gerek bû. Hê bînayiyek ten ez êdî najimêrim. Ev serweta wî hebû. Dihate wê kana xwe şeveqê çara çû halê siya çara dihat heta 12 şevê şixulî. Jina wî şixulî, qîza wî şixulî, kurê wî şixulî. Îşçî jî nedigirt ji bo bixwaze pera nedine wanekî. Ka ji bo çi tê çi bikî ji vî qas perî? Ne şevê wî ne rojê wî hebû. Nikarî bihere li ba camêrekî rûnê. Em bêjin wî perê got cive bixwe, li xwe ke. Em bêjin bigere na. Weke makîne şixulî, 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 şixulî. Ka ji bo çi? Çi yanî? Çi ye? Îdî Rabbê Alemê vê mîsal anekê û aqlê xwe bidin dest. Erê ev mal min daye we lê wela ez karim şevekê de weke vê bexşê anekê ez tevî bişewtim. Lê temaşevan nehêja û guhdarên ezîz dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyekê din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Selam aleykum û rehmetullahi we berekatuh.